Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu ragihand ku dem hatiye çekdarên YPG yên ser bi PYD ve ji Minbicê werin derxistin û bajêr ji bo xelkên wê yên xwecihî were radestkirin. Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê di lêdwanekî de ji bo rojnamevanan di çarçoveya beşdariya xwe di civîneke serkirdeyên danûstandina stratîjiya welatiyên Rojavayî Belqanê ku ji aliyê Dîdargeha Cîhanî ya Aborî li Swêsre hatiye lidarxistin, duh amaje bi wê yekê kir ku hin derengî di xişteya demê ya dewriyên hevbeş ku biryara navbera Tirkiye û Amerîkayê li Minbicê werin lidarxistin heye. Oxlo serbar kir ku derengî ji aliyê Amerîkayê ve ye, lê nayê wateya ku rêkeftin bi asteka ne baş birêve diçe yan jî qet birêve naçe û niha dem hatiye ku çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve ji Minbicê werin derxistin û ew bajar ji bo xelkên wê yên xwecehî were radestkirin ji aliyê rêveberî û yekîniyên ewlekarî ve û got gerek ew e rêkeftin bi Amerîkayê re bi pêşiyê were bicîkirin. Roja Duşema borî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî gotibû ku armanca welatê wî ya bêpaqijkirina Rojhilatê Çemê Firatê ji çekdarên YPG'ê ye. Tenha li nêzîkî Minbicê, Tirkiye 53 dewriyên xwe di çarçoveya rêkeftina xwe bi Amerîkayê re birêve birine û li gorî ragihandina Tirkiye ku niha amadekarî ji bo rahênanên hevbeş bi Amerîkayê re ji bo pêkanîna dewriyên hevbeş li Minbicê di qonaxa xwe ya dawî de ye.